نحن اليوم Emîro di çarçoveya bernameya geştên derve yên xwendekarên sala duyemîn ên Navenda Gilgameş de. Me biryar da ku bi komekê ji 505 xwendekarên keçûkurên sala duyemîn ji hemû şaxên Navenda Gilgameşên li Şam, gundewarê Şamê û Helebê serdana bajêr bikin. Em hatin da ku peyamekê bidin li ser pêwîstî û giringiya serdana bajarê Tetmirê. Ev mîrateya çandiya giring a ku li ser lîsteya UNESCO hatiye tomarkirin û bîreveriya Sûriyê temsîl dike. Ev mîrateya çandî ku kurahiya şaristaniya li Sûriyê û kurahiya serpêhatiya şaristaniya ku ev welat tê re derbas bûye nîşan dide. Îro xwendekar li ser 10 koman hatine dapeşkirin. Her komek ji derdora pêncî xwendekarên keç û kur û rêberên geştiyariyê pêk tê. Dema ku bikevin bazara karê dê bibin peyamnêr jî, da ku vê serpêhatî û van agahiyan ji geştiyaran re çi xwecihî, çi herêmî û çi jî navdewletî bin veguhezînin. مركز قلقامش Navenda Gilgameş yek ji navendên mezin e û çend şaxên wê li Sûriyê hene. Navendê biryar da ku îro çalakiyekê li dar bixe û navê çalakiya Tetmûrê lêkir. Ev çalakî bi serpereştiya desteyê pêk hat û wan vexwennameyek ji me reşand. Lewma me xwest wek yekem geşt bo bajarê Tedmûrê piştî rizgarkirina wê em beşdarî wan bibin. Peyama sereke ew e ku dema tu bi şandeke mezin ji Şamê werî Tedmûrê, tu di rêyeke ewle re derbas dibî û ev peyameke ewlehiyê ye ku rewşa ewlehiyê baş e. Peyama duyemîn ji bo saziyên din ên perwerdehî ye, çi di sektora hikûmî û çi jî ya taybet de, ji bo geştkirin û çalakkirina van serdanan bo Tetmûr û ev yek roleke mezin di pêvajoya başbûna sektora geştiyariyê de dilîze. Dema ku em behsa geştiyariya çandî dikin, Tedmûr dura rojelatê ye ku dîrok, mîrate, fesenî, huner û avahîsaziyê li hev dicivîne. Tedmûr hemû tiştên ku dikarin giringiya geştiyarî, dîrokî û aborî ya vê keyaniyê derbibirin, di xwe de dihewîne. Me di geşta xwe ya îro de balkişan ser ciyên herî giring ên li Tedmûrê û me xwendekarên xwe bi wan da nasîn. Di nav wan de perestgeh, şano, kele, hemam û kolana rast. Tedmûr xwedî mîrateyeke avahîsazî û çandiya bêdawî ye. Rastî, serdana me ya ji bo Tedmûrê gelekî bandor li min kir, ev hesteke ku em bi salan jê bêpar mabûn. Hesteke gelekî xweş e ku tu werî û welatê xwe yê ku tu jê bêpar bûyî bibînî, ku di eslê xwe de welat û axa te ye.